دباسی روژا ایرودل گلبمه دم باش. روشا حقوقی مافی مروان آزادی آرامانی الباکوری کردستانی و ترکیه به تایبتی پشتی حودانا کودتای سربازیا 15 ترمه 2016 هن و پشتی وی دقادا روشا آوارته ده کل ترکیه هاتی راگهاندن مجارک سرکیا نافخویی و نافنتوییه. کشتنا سروکی بارو یا دیاربکر طاهر الچی دی 28 مجدارا 2015 هنده و حتی ایرو پیدا نکرنا کجر آنجی کجرین وی خالق تایبته و هر دروژوا کردین با کرده. لگل سروکی بارو یا دیاربکر احمد özmen stüdyama ya دیاربکر ام دیوان بابتان بگرن دست و بنرخینن. سلاف کک احمد ام به چرچوه خبات بارویا دیاربکر دست پی بکن کو بارویا و هر دروژوا ترکیه و کردان دیجی. گرنگترین خالین کو دکارن رسمی بارویا دیاربکر جمره زلال بکن چنه؟ کک جمال دنگه تنایمن. از جارکتن پرسا خود دوباره بکم کک احمد. دنگته گلو. بله دنگه ته کک احمد از پرسا خود دوباره بکم. دنگه من دگه ته کک احمد. بله دنگ نای. ام ج استودیوی بردوام بکن حتی کو پرسکریکا دنگ هفکارین من چاره سر بکن. بارویا دیاربکر یک جباروین هری گرنگ ل ترکیه هموکیه جبرکو باندورا بارویا دیاربکر جی لباکوری کردستانی باندوره کی تایبته ده 28 مجدارا 2015 ده سروکی بارویا دیاربکر نمر پاریزر و پاریزبانی مافی مروان طاهر الچی ل پیشیا جامعه مزگفتا چارلینگ دیروکی یا دیاربکری هات کشتن. 2 سال و نیف پشت کشتنا طاهر الچی جی حتی ایرو کوجرین طاهر الچی نهاتنه دست نشان کرن همی بلگین دکومنتین کو بارویا دیاربکری پیشکشی حقوقا ترکیه دادگهین ترکیه کرنه حتی ایرو جی تو انجام بدست نخستنه جبر وی اکیجی بارویا دیاربکری اوری دایه پیشاخوه که کمیسیونک آباکریه لسر پیواجویا کشتنا رحمتی طاهر الچی هر وها دوی پروسه ده تشتین کو لویدری رودان گوا کو طاهر الچی هات کشتن. از درباسی پرسا خود بم دیاره کو روشا دنگ هاتیه پیکانین کک احمد گردنگی من وریته بله راست دنگه ته. بله کک احمد از پرسا منی یکم گریدای ویکه بارویا دیاربکری بارویا کی گرنگ سازومانه کی گرنگ ل باکوری کردستانی ل ترکیه بارویا و هر دروژوا کردان دی دروژوا ترکیه دیجی خالین سرکه ایکو بکار بی رسمی بارویا دیاربکری جمره زلال بکی چنه؟ بله دنگ پر در روته قایس کم فهم کر ام هنکی قالا بارویا دیاربکره بکن بله بله بارویا دیاربکره سالا 1927 آوابیه Türkiye'de emkarım bejin navçem baroya heri kem de cidgere o şuraya avabiye nav tekoşinya aşitiye de ye nav tekoşinya mafen mirova de ye nav tekoşinya adalet de ye ne kuva kahve örgüteki meslek teni vakavi saziye ki sivilci habaten gelli grink dininci not saleci ve misyona xwe di domîne ledve mücadele xwe de ve tekoşiniya xwe de baroya Amedê mixavin gelekî jî qeyb dane û endamê ve gelekî zehmet jî kişandine sala not û çara de birayê me wek mezin Kek Yusuf Ekincî li Ankarê faîlek فعیلی و نبلی هات کشتن دوره ساله نوتا ده
dora 25 parêzerên me zêdeyî 20 royî weka wê îşkenceyê xwarin hatine girtin gelek endamê meydina vî hawî tehdê û zulmê mezin dîtine û wekû hûn zanin 28 mijdara 2015 de jî serokê berê min Kek Tahir Elçî pawakî pir xayîn hate kuştin û hîn jî feilî wîn nehatine dîtin lê herî van qeyba herî van zehmeta jî van zulma jî baroya Amedê hîn wê têkoşîniya xwe mafên mirova têkoşîniya xwe edaletê têkoşîniya xwe aşitiyê didomîn. Kek Ahmed hûn sazûmanekî hiqûqî ne, sazûmanekî yasayî ne. Ji bo çi ewqas êrîş hemberê baroya Diyarbekirê tê nekirin? Eger awê çi ye, ji bo çi ewqas êrîşî vedikin? Belê baroya Diyarbekirê her wekî serokê baroya Diyarbekirê bi rêz Ahmed Özmen dest nîşan kirî. Ev not sala xebata xwe domînê di van not salan de baroya Diyarbekirê bûye armanca êrîşên gelekî berfereh di vê çerçeveyê de çendîn qurbanî dane baroya Diyarbekirê. Gelek endamên baroya Diyarbekirê parêzerên navdar ên Bakurê Kurdistanê hatine girtin, îşkencel hatine kirin. Bi taybetî jî di rewşên awarte de êgul û Tirkiyeyê rûdane. Ew rewşên awarte bi taybetî di destpêka sala 1980 de dest pê kir. Di sala 1980 de 12 îlonê de kodetaya serbazî li Tirkiyeyê rûda û di encama kodetaya serbaziya Tirkiyeyê de 12 îlonê 1980 gelek siyasetmedarên Bakurê Kurdistanê her wiha hiqûqnasên Bakurê Kurdistanê yasanasên Bakurê Kurdistanê hatin girtin û rastî îşkence û tadeyên mezin hatin gelek ji wan jî cezayê hepsê girtin. Her wekî bi rêz Özmen dest nîşan kirî 28 mijdara 2015 serokê baroya Diyarbekirê bi xwe ê wê demê ku berî mêvanê me bi rêz Ahmed Özmen bû ku niha serokê baroya Diyarbekirê berî wî Tahir Elçî di 28 mijdara 2015 de hate kuştin. Kuştina wî li pêşiya çavê bi sedan kesan çêbû. Medya li wê derê bû, gelek parêzer li wê derê bûn, hêzên ewleyiyê li wê derê bûn û li pêşiya çavê wan Tahir Elçî bû qurbanî hate kuştin. Her çend evê bûyerê Rûdayî jî heta îro 2018 destpêka meha adarê jî hîn jî kujerê Tahir Elçî nehatiye pêda kirin. Gelo ev yek di rewşa yasayî de, di rewşa hiqûqî de çi rastiyekî Tirkiyeyê bi taybetî jî girêdayî Bakurê Kurdistanê derdixe pêş. Di salên 1990 de li Bakurê Kurdistanê 7,000 mirov bûna qurbaniyên pêvajoyekî ku weke pêvajeyê li Tirkiyeyê wekî faîlî meçhûl cinayetler an ku bûyerên kujerê wan nediyar pêk hatin. 7,000 Kurd, kesên rewşenbîr, kesên siyasetmedar, kesên xwendevan, kesên ku di doza Kurd de, doza siyasî aştî demokratîka Kurd de cih dikirin. Em dîse derbasî Diyarbekirê dibin. Bi rêz Özmen mixabin di rewşa teknîkî de hin pirsgirêk têne jiyandin. Bi taybetî di rewşa telefonê de. Lê ez pirsa xwe bên me serveyekê ku ve komîteyek komîsyonek ve ava kir li ser rewşa kuştina serokê berê baroya Diyarbekirê Tahir Elçî. Ew xebata wê komîsyonê gelo çi encam dane her wiha li gor agahdariyan ve ew rûdanên ku roja kuştina Tahir Elçî pêk dayî belgeyên wê kuştinê ve pêşkeşî raya giştiya cîhanî kiriye hûn bi dervereketine têkiliyê de. Rewşa kuştina Tahir Elçî neha weka baroya Diyarbekirê hûn çawa dibine
د پلاتفورما نابنتوی ده برێز ئەحمەد ئۆزمەن. نها دنگه و هات سپاس دکم وکو بری از دوازم مقاله بارویا دیاربکر کرد تاهیر الچیجی هم جیانا خوی بری سروکاتیا باروی و هم جی وقت پشتی کو بو سروکه باروی جیانا خو سر عدالت سر دموکراسی سر بارش سر تکوشینیا مافین مرو و آواکر همو جیانا خو شویاره پیشکش کرد گلک جنایتین کشتن کشتنین فعالی مچول درخستوله ام بیشن گلک گنده کو هاتنه شوتاندن گلک کو işkence ya ام بیشن بن چاف دواندا کرن کشتن گلک دعوی وره hem nav Türkiye'de mahkemeye dadgehi Türkiye'de o hem ji mahkeme mafin mirova ya Avrupa demek ki direş takip kir. Yani em karim bejin jiyana xwe ji bo veya ser veya ava kir bu. Tahir Elçi 28 mijdara 2015 de guleki hain o hin xwediye ve nehatiye dîtin hate kuştun. Baroya Amedê ji bo kujerê Tahir Elçî bên dîtin wekû we jî bîskardine got wê demê de endamê baroyê komisyonek hate avakirin. Ev komisyon nekû hew ji endamê baroyê ya jî ji hukûknasa ji parêzera tê çêkirin. Em bêjin ji gelek dîsîplînê dina ji adlî tipê wek din jî ji dîsîplîna uzman navê komisyonê de ne niha ji bo lêkolîna dosyê ji bo lêkolînê em nikarin baş diçe. Yani heya îro tu encamek nehatiye girtin. Failên Tahir Elçî kujerîn wîn hin nehatin dîtin. Birêz Özmen ji Birêz Özmen ez derbasî rewşa niha got li Tirkiyeyê tê jiyandin. Türkiye operasyonek li Efrînê pêkaniye. Operasyonekî ku ew welat Sûriye bixwe ku Efrîn wekî welatekî legal welatekî yasayî Sûriye bixwe naxwaze ku Türkiye operasyonê li wir pêk bêne. Bingeha hiqûqî ya operasyona Efrînê ya Türkiye heye gelo. Yani em wade fikirin baroya Amedê û şexsê min ez wade fikirim. Yani ev operasyonan Efrînê ez şahsen rast nabînim. Çünkü ev operasyonan Efrînê ya jî tiştê ku 7 salê li Sûriye diqewime û tiştê ku 3 salê li Türkiye diqewime merevan mijara nikare şevdû biqetîne. Lazim merevan mijara tev de bigire berçav û merev bihawî polîtîkakî ava bike. Em baroya Amedê şexsê min mijara Kurd de ji bo çareserkirina mijara Kurd fikr û remana me ew wekî rêya diyalogê rêya müzakereyê ye ya em bêjin yöntemên metodên çekdarî mijara Kurd mümkün nine ku çareser bibe. Em 40 sale baroya Amedê em vî hawî difikirin fikr û remana me jî vî hawiye ew müdahala Afrînê ew hinek pirsgirêkê dina derxin û pirsgirêka Kurd ya Türkiye gorî fikr û remana min ew hîr mezintir ve lazim çareseriya Kurd de diyalog û müzakere rêyê vî hawî ancak ev çareserî bê ava kirin. Duê çirçeva gote diyar kirî de Birêz Özmen niha li Bakurê Kurdistanê rewşekî gelekî aloz û ne ewle yani ne aram tê jiyandin. Gelo ev rewşa li Bakurê Kurdistanê tê jiyandin. Dibe bingehek ku ne hiqûqî jî li Bakurê Kurdistanê zêde bibe. Ez ê pirsa xwe dubare bikim kek Ahmed. Niha li Bakurê Kurdistanê
روشکی گلکی آلوز تیجیاندن روشکی نه آرام تیجیاندن شرحه وکی گوته دست نشان کری گلو اف روش و صادقه کو روشا حقوقی جی خرابتر ببی و بن پیکرنن حقوقی زیده ببن راست بن پیکرنن حقوقی وند پرسن قاسی کو دنگه و هاتمن بله. نها وکو ونزانن شپازده تیرمها 2016 ده التوی ترکیه روشکی آوارته هاتی آوا کرن اف روشا آوارته همو Türkiye bandoreki mezin redede vak emkarın bandore ve çip vejim piştiku darbeye biste darbeye tirmehe teşebbüsat darbeye tirmehe vaku unzanın de hazaran miroveku devlete şoğulun ihraç bun dehan televizyon gazete hatın girtin em bejin sedan dernek u vakıf hatın girtin tabi girtina van her tişteku emkal dikin tekabüleki bin pekrina mafeki dike vak mafe em bejin ifade hürriyetiş em bejin mafen basine em bejin mafen kombune mafen civune mafen vaku dernek u vakıfade vak mafen örgütlenme em bejin van mafa tabi bin nigdike Rawşa awarte el heremame betir bandoreki redede ez duazim vêjî bêjim 2016 de havîna tirmeha 2016 de Türkiye Rawşa awarte hat avakirin lêl heremame tirmeha 2015 de yani salık berê de tu rastî bixwazî rewşekî awarte xwe hebû lê bê kanun bu veya bê biryar bu bê biryara parlamentoyê salekî rewşekî wa dewam kir derketina qedexekirina derketina kuçê re biryara waliya ya jî biryara qeymeqama ev rewşa awarta hat avakirin piştî ku rewşa awarta hat îrankirin wekû zanin HDP partiyekî parlamentoyê de ye û 6 milyon nûnîv takriben raysten diye her du hep serokê ve hatine girtin daha girtîgehê denê gelek vekîlê ve dor hatin girtin hatin berdan em bêjin daha hîn jî ê ku vekîlî milletvekîliye parlamenterên girtîn hene du wêre belediyên ku destê DBP de serokê wan ji wezîfê hatin girtin pirê wan nihat girtîgeha dene o bedêla wan jîr ji terefî serok wezîrê karê hundir jî wekû zanin qeyûm tayin bûn çi manetê veya demokrasiyê de tiştê ku nebe herî lazım hilbijartinin yani encamên hilbijartinin o îrada millet îrada gel van biryara qeyûma tayîna qeyûma şolê rabû ji bo heremên mafên mirova ya jî rewşa awarte tu kes nikarî bêjî kî rewşa awarte bandora ku li ser gelê Diyarbekir dike em bêjin ser gelê Stenbol dike ya jî em bêjin bandora ku li ser gelê Şirnaxê wekû ser gelê em bêjin bajarekî dîs Rojavaya Türkiye vek Denizli yani ez dixwazim bibêjim rewşa awarte vê de giraniya ve o hükmê ve gelek zêdetir e o jiyana Rojava jiyana Rojenê jî gelekî bandorê ser dike mafên mirova pêkkirina mafên mirova berê jî hemû temamê Tirkiyeyê dil heremame pir zêde bû lê mixabin piştî vê rewşa awarte ev bandor gelekî zêdetir bî em karin veya pir hettî jî bibêjin. كيك أحمد نها تركيا تركيا بلي فرمو كلام كيك أحمد تركيا بر اندام يكيتيا أوروبا يدفي بروسيسي ده لقل يكيتيا أوروبا قلك بيمان وريكفتني مذكرنا باشا نها يكيتيا أوروبا دقلك واراندا تركيا رخندكي بطايبتي ده روشات بن بيكرنين حقوقي ده قالوا أفيك تسيرك حقوقي لتركيا diyar nake.
Yani emkarın wa bejin niha tekliye Türkiye o yekitiye Avrupa emkarın be bejin şeyla demokratik işte hem şeyla siyasi hem şeyla peşketine demokrasiye peşketine hukuk ede emkarın be bejin tekliye wan ne başın ve kuvunzanın Venedik Komisyonu ev komisyon Avrupa organeki veye gelek rapor şu bu video sale ku derbas bun ji bo Türkiye ava hatin nivîsandin van rapora jî de gelek işte em bêjin eleştirini mezin ser Türkiye hene û rêjî tu bi rastî bi ber Türkiye dixe lêniha hükümeta anha mixavin ber şeyla demokrasiye de Türkiye paj dibe. Yani emkarın bebêjikin ev hükümet demek ki berediş 2003 haya 2009 brasti şeyla demokrasiye den gelek gavji avetin leniha ku revşa ku emhatin sekle aynı hükümet aynı iktidar siyasetan iktidar van gave xo paş dedigire Türkiye şeyla embejin basın ede şeyla dade de geleki gave pajdı daveci oj demokrasiye mexavin dur dikeve Belê Birêz Özmen. denkte Belê deng tê Birêz Özmen. alo Kek Ahmet ez keremkin. Kek Ahmet ez derbasî pirsekê din bibim. Niha NATO bixwe jî rexneyên giran bi taybetî di çerçeveya vê operasyona Efrînê de jî rexneyî giran li Tirkiye dike. Dibêje ku Tirkiye ji nirxên NATOyê, ji değerên NATOyê dûr dikeve û Tirkiye ji mafê mirovan jî dûr dikeve. Tirkiye ji 1952 ve endamê NATOye. Gelo ev aloziya navêna Tirkiye û NATO dikarî wisa bike got Tirkiye ji endamtiya NATO dûr bikeve? Yani neha vak goş şpencî da verdi Türkiye endamên NATO'ye neha nav NATO'ye de ya jî pirsgirêkê Türkiye û Amerika ser mesela Rojava ser mesela Suriye وەکو zanin ne baş diçin غeynî wê ku ew wek qamûyît dawa zarab jî heye ji ber van her du meseleyê ku xuya herî mezin jî têkiliye Türkiye û NATO'ye berî her tiştî jî têkiliye Türkiye û Amerîka pir baş naçin pirsgirêkî dina jî gorî min VDT'ye têkiliye Türkiye û Rusya جی تو پراستی بغازی وقت ناتوی حبیکی نرحد که نزبونا ترکیه و روسیا ناتوی ناو ناتوی ده پر قبول نایا کرن نها احتمالا کو ترکیه ناتوی داره از شخصا فکرامن تشکی var از ممکن نابینم yani ihtimala ku Türkiye NATO'ya bıkatı pır ne mümkünü. Çünkü Türkiye hem Avrupa'ya hem NATO'ya terefi abori, terefi siyasi emkarın bejin şuraya ku Cumhuriyet avabiye tekliye ve Rojava'ya dünya yani Rojava'ya dünya Avrupa o NATO'ya endame Türkiye endame komisyona Avrupa'yı yani gelek tekliye yani hem abori hem hukuki hem siyasi hem çekdari hani bervan tekiliya ku vakta meref tine çab o dahasibine ihtimala ku Türkiye NATO vakate yaji NATO'ya re pır çebbike ve ez gori fikruna bana xo pır mümkün nabinim. Belê spas Birêz Ahmet Özmen serokê baroya Diyarbekirê ku ji Diyarbekirê bixwe tûlgelman. اما هاتن داویه برنامه ایرویا باسی روش حتی برنامه یک دین باسی روش هر شب